Li aliyekî din Şaredariya bajarê Kobanê projeya kanalîzasyonê bi dirêjahiya 300 metre ku dikeve xizmeta 80 malên li taxa Botana Şerqî de bi dawî kir. Fêsal Oso, Rêveberiya Beşa Kanalîzasyonê di Şaredariya Kobanê de ye, derbarê taxên bê riyên kanalîzasyonê ji Rojava TV re axivî. Fêsal Oso da zanîn ku wê di demeke nêz de van pirsgirêkên kanalîzasyonên taxan çareser bikin. Ev proje di çarçoveya rêgiriya pêşiya astengî û paqijkirina bajêr de tê pêkanîn. Seloso, Îdara Serf Sehî ya Belediya Gel ya Kobanê. Tedî li vê derkê projeyeke me hebû 300 mîtro bû. Teban va meşrûa jî emel şe'bî ye. Tedî hinek derfetê beledî tune bûn, mîzanî ji me re nat, me kire emel şe'bî. Teklîfê meşrûê zêdeyî 21,000 dolar e. Gel ji hinek me re bû alîkar, şixulî çar 5000 dolar ewna jî me re bûne alîkar. Meşrûa me me heftake dest pê kiriye, hîro roja dawî ye û hîro biqede ye. Qesat lê xwe teban qutrî xwe pênce pêncê ye. Meşrû hîro dawî dibe. Ca jê re hazir kirine, me dîraset jî kirine. Şixulî 15 ciyan li cem me heye, 13 heya 15 ciyan li ba me heye. Vana muteferiqat in, em bîn 20 mîtro ne, si mîtro ye, 40 mîtro ye. Vana me gişkî dest xwe de biqedîne di va salê ne de.